Kenîsa Mar Odîşo li gundê Nisêriyê li bakurê deşta Neynewa niha yek mala mesîhiyan li derdorên kenîsê yan li gundî nemayne. Bi giştî mesîhiyên vî gundî koçkirîne dervey welatî. Beriya sala 2003 de ev gunde yê pir bo ji malbatên mesîhiyan û êzdiyan. Sexbêrîkirin û çavdana vê kenîsê ji layê xortekê êzdî ve dihête kirin û ji ber ku di ayînê êzdiyan de heye ku rêz li gişt cihên ayînî hête kirin. Û bi tiriya 20 sala ye jî em çavê xwe deyne kenîsê. Em hereziya kenîsê dikeyn û em êkî bête ber dergehê em dergehê jî bo rava dikeyn û em çoyn û ves çoyn û paqiş dikeyn ji kenîsê û bê berambera çû layekî ve. Ne munezemek û ne tiştek, me tiştek ji tu kesan nedîtiye. Ne bi tenê avahiyê vê kenîsê evî xortî bi stoyê xwe ve girtiye, belku çendîn tablo û kelûpelên nava kenîsê de wek xwe mayne û hatîne parastin. Renoka eva goristanek wa bi sefha kenîsê ve ya. Tirbekê mewcûd e ya 1901 ye. Heta nokê mewcûd e. Û hindek lewhê wan jî tiştê wan nokat mewcûd in likma 1964 66 ê vexirt mewcûd in likma. Dara zeytûnê di her ayînekî de ya pîroz e. Lewma li hewşa vê kenîsê dara zeytûnê heye û Waîl rojane parçeka perokî bi çeqê darê ve girê didetin û di gel de lava diketin aştî û pêkvejiyan vegerît. Ya Rabbî tu hemî beşerî bisitrînî, ji qeda û belayê di vê dinyayê xilas key, 72 milete û me jî paşî me jî bisitrînî û her carek ez tême êre ez duayê bo hemû kesî dikem, hemû beşerî çi beşer bitin em ferq û cidayê nabînî, hemû beşerî bisitrînî, ji qeda û belayê xilas key. Kenîsa Mar Odîşo gor ewan belgên li ser dîwarê kenîsê hatine daliqandin vedigerîte çerxê çareyê zayînî, lê borîna demî çendîn cara hatiye nîjenkirin. Her wesa dawî malbat li gundê Nisêriyê koç kiriye dervey welatî di sala 2007 de bû, li wî demî ev kenîse bê malbatên mesîhî maye. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa.